Dema we xweş be temaşevanên hêja, xelekeke nû ji bernameya Nêrîn îro careke din li pêşberî we ne. Di şoreşa ku 19 Tîrmeha 2012 li Rojavayê Kurdistanê hat destpêkirin, gelek guhertin di gelek qadên jiyanê de li herêmê çêkirin. Yek ji wan qadan jî qada ragihandinê bû ku piştî destpêkirina vê şoreşa han bi çend salan bi taybet jî di 19 Tîrmeha 2017 yekemîn kanala Rojava TV li ser asta Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê hate damezrandin. Ev kanala han jî kanala me Rojava TV bi gelek kar û xebatan û bi gelek bernameyên civakî û siyasî ve rabû û em bêjin reseniya gelê herêmê derxiste pêş. Ji bo ku em nas bikin bê bi çi armancê hatiye damezrandin û xebatê Rojava TV ji dema ku hatiye damezrandin û ta niha wê bi çi rengî be, em ê vê mijarê bi awayekî berfireh bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Lê berî em derbasî cem wan bibin û wan bidin naskirin, grafîkek me derbarê vê mijarê de heye, em ê lê temaşe bikin û em ê vegerin cem wan. Rojava TV çawa dest pê kir? Rojava TV bi piştevaniya Rêveberiya Xweser 19 Tîrmeha 2017 li Amûdê hate avakirin. Me bi derfetên kêm û sînordar dest pê kir, lê hêviyên me her geş bûn. Stratejiya me avakirina civakeke rêxistinkirî, wekheviya zayendî û pergala bi hevrejiyanê ye. Bernameyên me çand, wêje, nasname û dîroka hemû civakên Sûrî li xwe digire. Em rastî gelek astengiyan hatin, malperê me hatin girtin, gef li me hatin xwarin lê radest nebûn. Di salvegera me ya nehemîn de jî soza me her şopandina rêka heqîqetê ye. Belê temaşevanên hêja ji xwe grafîka me jî bi vî rengî ye. Niha jî me bên cem mêvanên xwe û me mijara xwe bi giştî an jî bi berfirehî bi wara nîqaş bikin. Li stûdyo li gel me amade nûçegihana me yî Rojava TV ya Qamişlo Cîhan Roj li gel me amade ye. Dema te baş be Cîhan. Dema te jî baş be gelek spas. Her wiha endama Rêveberiya Rojava TV Medya Heward jî li gel me amade ye. Dema te baş be Medya. Gelek spas. Wê ji bajarê Kobanê nûçegihana me Nêvîn Îbrahîm jî li gel me amade be di riya telefonê. Dema te jî baş be Nêvîn. Dem baş serçavan gelek spas. Spas ji bo te jî. Belê Medya ez ê ji cem te dest pê bikim. Em bêjin di 19 Tîrmeha 2017 cara yekemîn weşana Rojava TV li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hate destpêkirin. Bi çi armancî kenala Rojava TV hate damezrandin? Belê Zozan, di serî de em vê rojê li hemû kedkarên me yê ragihandina azad û taybet ê me yê Rojava TV em pîroz dikin. Wek te got 19 Tîrmehê de hate avakirin. Rojava TV jî yek ji berhemên şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû. Yek ji berhemên şoreşa 19 Tîrmehê bû. Şoreşa 19 Tîrmehê jî li ser esasê civakeke azad hate destpêkirin. Şoreşek hate destpêkirin. Gelek berhemên wê yê pir bihêz û xweşik hebûn. Rojava TV jî ji bo derxistina wê rastiyê yan jî eger civakekî demokratîk bê avakirin, ew civak wê çawa be, nimûneyê wê çawa be. Yek ji amûrên perwerdekirina civakê ragihandin e bêguman. Û taybet di vê serdema me yê niha de ragihandin sîlehê herî esasî ye. Ê di civaka me de û taybet ji bo zimanê me yê kurdî kenalekî ku me temsîl bike pir nebûn. Di dîroka me yê kurdî de yanî gelek kanalê me yê kurdî çêbûne û gelek êrîş ser lê hatine kirin. Heta roja me îro jî êrîşên pir berfireh ser ragihandinê têne kirin. Ê ji bo naskirina wê civakê ji bo ew civak zanibe tevlî sîstemek çawa dibe yan sîstemekî çawa de jiyan dike û xwe bi rêxistin dike ragihandinek pêwîst bû. Rojava TV jî ser vî esasî hate avakirin. Yanî heya ji me hat zaten di weşana xwe de, di ewa xwe de rêveberiya xwe ser çi ye, civakekî. Demokrat û azad jiyan bike çi ye? Ê rastiya rêveberiya xweser ku li vê derê dihate jiyankirin, jiyanekî demokratîk ev civak bû. Em jî ji nav vê civakê derketin û me kar û xebatek wisa da meşandin û heya ji me hat yanî dibe kêm û kurtiyê me gelek bin. Me gelek lewazî xiste karê xwe de bêguman. Ji ber ku di rewşên pir zehmet de me dest bi avakirina televîzyonê kir yanî ekîbekî 15 kesî bûn li stûdyoyekî pir biçûk li bajarê Amûdê bûn. Me dest pê kir amûr nebûn, derfet nebûn. Tevî wê jî hêdî hêdî êdî armanc mezin bû. Armancekî me pir pir mezin hebû. Hejmara me kêm bû, teknîk kêm bûn. Derfetên aliyê menewî de jî kêm bûn. Temam îdeolojîk me pir bihêz heye, paradîgmak me pir bihêz heye. Ew hêz da me û civakê jî hêz da me yanî. Di derbasî nav civakê dibû hinek rastî hebûn te digot ev rastî divê derkevin. Divê tenê Rojava vî tiştî nebîne. Divê her çar aliyên Kurdistanê yan jî her çar aliyên dinyayê vê rastiyê bibînin. Ê ser wî esasî me got televizyonekî wisa ji bo Rojavayê Kurdistanê pir pêwîst dike û pêwîstiya civakê bû. Yani me ji civakê dest pê kir, me ew pêwîstî dî, me gavên biçûk biçûk bi zehmetî me avêtin. Texmîn dikim kenaleke din li Rojavayê Kurdistanê tune ku ev qasî mijarên çandî û em bêjin reseniya gelan derxîne weke Rojava TV. Rast e Zozan, ana gelek kenal hene ema ew çawa weşanekî em bêjin aktuel dikin 24 saetê em bêjin bi rewşa siyasî ve girêdayê em nabêjin Rojava TV bêguman wê jî dinirxîne ema di aliyê civakê de mînak dayikekî bi temen li Rojava TV meyze dike dibêje di vê saetê de ev bername heye xwe tê de dibîne ez ê meyze bikim yan de kalekî yan jî ciwanekî ji ber ku hemû rengê bernameyan di nav Rojava TV de heye. Yanî civak kîja aliyê de meyze bike wê xwe bibîne. Û civaka me ji ber rastî pir şer hat. Pêvajoyekî pir zehmet bû û pir şer û êrîş hebûn ser Rojavayê Kurdistanê yan sistemê cîhanê giştî hate kirin. Ê civak her televîzyonê meyze bike ez her şer bibînim her şer bibînim tamam kêleka wê jî jiyanek tê kirin. Ew jiyan çawa tê kirin? Em dibêjin Ji ber ku me dî Rojavayê Kurdistanê bû nimûneyekî cîhanî. Çawa bû nimûneya cîhanî? Li aliyekî şerekî pir dijwar tê kirin, li aliyekî dî jî rêxistinekî ku di cîhanê de nimûne ye hate avakirin, jiyanekî demokratîk hate avakirin. Ê ew jiyan çawa birêve diçe? Jiyanekî çawa derbas dibe? Kesekî li gund jiyan dike, jiyanekî çawa jiyan dike? Yan li bajar jiyan, jiyanekî çawa jiyan dike? Ê te hemî di nava ekranên Rojava TV de dîtin. Ji bo wê jî Xweşiyekî taybet ya Rojava TV hebû. Her kes mînak li her derê Kurdistanê şopînerên Rojava TV hene, li her derê meyze dikin. Bername hinek bername hene bi taybet taybet şopînerê wê hene. Mînak pir malbat diçî dibêjin bisekin vê saetê ser Rojava TV nebin filan bername heye wê derkeve em ê lê meyze bikin. Gelek bername hene. Em kolanan me nerîn girtin beriya yani vê pêvajoyê de. Hinek yani beşdarvana digotin di vê saetê de ev bername heye. Ez bi xwe difikirîm min digot vê saetê wiha rast e. Yani ew qaş dişopînin ew ji me bêhtir dizanin. Di vê saetê de ev bername. Kîja saetê çi bername derkeve? Kîj bername ji ber ku xwe tê de dibînin. Yani xwebûna xwe çawa tê de dibînin? Ez jiyana gundekî didim. Di jiyana wî gundî de ez li wir jiyan dikim, ez ê xwe tê de bibînim. Yan bajar û civaka me Rojava ew qasa modernîteya kapitalîst bandorek lê nekiriye. Yani civaka me Kurdî bi giştî hema mamosta ye. Ew xwezayîbûna xwe parastiye. Ji bo wêna dema vî tiştî dibînin ser ekranê hîn bêhtir bala we dikişîne. Hîn bêhtir dixwazin bibînin. Di heman demê de reseniya civakê. Hinek tiştê me ji nav çûne mixabin. Ew navçûnana ji bo ku em vegerînin mînak hinek tiştê me yê resen in. Heyf e ku biçin, nabe ku biçin. Bi çi rengî em ê derxînin, me çawa bikin, me karekî pir mezin kir. Me hewl da ku wê reseniyê dîsa derxînin. Nabe ew resenî ji holê rabe. Hewldanek pir mezin hate kirin. Ê her kes dema wê reseniyê dibîne bêguman bala wî dikişîne ser wî esasî dişopîne, dibîne, dibêje vê saetê bernama min e selê nebin ez ez ê temaşe bikim. Belê. Cîhan ka min te jî nas bikin ev çend salê te tu li Rojava TV kar dike. Xebatê te li vê derê bi çi rengî ye? Te çawa xwe di Rojava TV de dît? Belê Zozan, destpêkê ez dixwazim hemû şehîdên çapemeniyê bi bîr bînim û em bejna xwe jî li hember wan ditewînin. Ji ber îro ew ji me re bûn mînak, ev rê li pêşiya me vekirin. Bi rastî karê ragihandinê karek ne normal e. Em bêjin. Yanî em wek em bêjin tu kes nikare vî karî bike ji ber yanî erkeke li ser milê te ku tu karibî rastiya vê civakê derxî pêş, rastiya vê civakê derxî holê yanî. Yanî wek tu dibêjî tu sozekî didî civaka xwe û him jî tu didî xwe. Ji xwe karê min jî ev bû nêzî çar sal nîv ez di kanala Rojava de kar dikim. Ji xwe ez ketim derbasî karê ragihandinê bûm. Yekser ez hatim kanala Rojava yanî. Sê sal ez li Şehba mam tê de, min kar û xebat da meşandin li wir wek nûçegihan. Piştî koçberiya me ji Şehbayê em derketin, em derbasî herêmê Cizîrê bûn. Ji xwe niha heya niha jî ez li vê derê karê xwe berdewam dikim. Ev bû nêzî sal nîvekê karê xwe berdewam dikim li vê dê. Belê, li wê derê li Şehbayê xebata we bi çi rengî bû? Ofîsek Rojava TV li wê derê hebû. Heya kîja astê we karîbû hûn di wê ofîsa biçûk de wê rastiya got hundirê Şehbayê de çêdibe hûn derxînin ji cîhanê re? Belê Zozan, dema mijar dibe mijara Şehba bi rastî yanî mirov gelkî pê dêşê. Ji ber li wê derê yanî civakek gelek jiyan dikir, gelek pir berxwedêr bû. Yanî gelek ti carî teslîmkarî nedabû pêşiya xwe, nedabû pêşiya çavê xwe. Her tim bi berxwedaniyê dihat naskirin. Ger çiqas di êşê re derbas dibû, her tim bi wê berxwedaniya xwe hatibû naskirin. Yanî bi rastî dema em derbasî kampa dibûn bi taybet, bi hezaran malbetên Efrînî di nav kampa de jiyan dikirin. Pênc kamp hebûn li Şehbayê. Bi rastî yanî him di havînê de jî him di zivistanê de jî yanî şert û mercên koçberiyê pir giran li ser wan hatibû ferzkirin. Lê te 24 saeta didît ew gel di nav kolanan de bû, meş li dar dixistin, daxuyanî didan. Tu carî yanî teslîmkarî li hember dagirkeriya Tirkiyeyê yên bi darê zorê ew derxistin ji warê xwe yanî tu carî qebûl nedikirin. Li kêlek piştî koçberiya wan ji Efrînê a yekem derbasî herêmê Şehbayê bûn me got li wê derê êrîş berdewam bû. Êrîşa dewleta Tirk her tim rojane hebû. Rojane şehîd jî hebûn. Rojane me birîndar jî radikirin bi rastî. Yanî tu roj ku Şehba nedihat topbarankirin tune bû. Li kêlek êrîşa dewleta Tirkiyê dorpêçek pir giran ji aliyê rejîma Be'z jî hebû. Yanî siyasetên pir em bêjin pir qirêj dihatin meşandin li ser wî gelî. Yanî gelek medenî bû, gelek sivîl bû jî di wê derê de jiyan dikir. Em bêjin di aliyê dorpêçê de bi rastî gel li wê derê pir êş û zehmetî didît. Yanî 24 saetan em li nav wî gelî bûn, me nêrînên wan digirtin. Banga wan jî hebû ji her kesî re. Ew dorpêç ser wan rabê. Nedihîştin meselen madeyên sûtemenî derbasî herêmê bibê. Nedihîştin mazot derbasî herêmê bibê. Meselen derman. Yanî derman tiştê herî pêwîst ji bo wan koçber e. Gelek yanî mezin jî hebûn, nexweş jî hebûn, nexweşiyên giran jî hebûn bi rastî. Wê çaxê em bêjin ev êrîşên han li dijî Şehbayê û ev dorpêça li dijî wê çiqas zehmetî li pêşiya nûçegihantiya te kir Cîhan? Niha bêguman di aliyê nûçegihantiyê de jî di aliyê rojnamevanên li wê dekê jî zehmetî di vî alî de dikişandin. Bi rastî dema ew cihek dihat hedefgirtin, Meselen em bêjin malek sivîl jî dihat hedefgirtin. Dema ew rojnamevan derbasî wir dibû da ku wê tiştî ragihîne ji raya giştî re, hovîtiya wê dijminî ragihîne. Bi rastî ew rojnamevan jî dibû berçav. Yanî dagirkerî yanî em bêjin bela xwe jê venedikir. Dixwest wê rojnamevanî li wê dekê hedef bigire. Ji xwe me dît jî gelek car jî li wê derê ev tişt çêbû. Gelek hewldanên wan hebûn. Biriya ev balefirên bê mirov rojnamevanan em bêjin seyara wan hedef bigire ev yek jî çêbû. Ji xwe em bêjin yanî gorî îmkaniyên pir zeîf, pir lawaz, pir kêm bûn jî di aliyê înternetê de jî bi rastî me gelek zehmetî dikişand. Dema me dixwast em tiştekî ragihînin, bûyerekî li wê dergê ragihînin dema tu tiştekî bişînî te zehmetî di aliyê înternetê de jî dikişand. Ji ber ew înternet ji wî alî jî dihat. Yanî gelek zehmetî me didît di aliyê nûçegihantiyê de li wê derê. Lê me tu carî ev yek li pêşiya xwe nekiribû sînor. Yanî bi çi şêwazî bê, bi çi rêbazî bê me karê xwe dikir, me soza xwe jî li hember gelê xwe me pêk danî. Belê. Em ê berê xwe bidin Kobanê jî nêvîn ka em xebatê te ê di Rojava TV de nas bikin li bajarê Kobanê. Hûn li wê derê li ofîseke biçûk helbet li wê derê weke Rojava TV hûn xebatê dikin. Erka we li wê derê bi çi rengî ye? Bi çi rêbazî hûn kar û xebatê xwe dimeşînin? Bi taybet jî piştî evqa êrîşên li dijî Kobanê em bêjin êrîşa herî dawî jî û dorpêça herî dawî ya li ser bajarê Kobanê li wê derê we xebateke çawa dida meşandin? Belê Zozan, dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Ji xwe em nehemîn damezrandina televîzyona me ya Rojava TV em li te û mîvanê te û li temaşevanan pîroz dikin. Gelek spas. Bi rastî yanî çawa ku pêwîstî bi şoreşekê hebû, pêwîstî bi deng û rengê ku wa şoreşa û berxwedana va gelî pêwîstî bi damezrandina televîzyona şoreşan jî hebû. Rast e belkî berî Rojava TV televîzyon hebûn, ajans hebûn lê bi rastî wek we jî behs kir, mîvana te jî behs kir ku Rojava TV bi rastî bû dengê gel. Wekû kar û xebatê me ya Rojava TV li Kobanê em ofîsek in li Kobanê ji çend kesan pêk tên. Te behs kir li Kobanê herî dawî yanî êrişekî giran em bibêjin dorpêçekî giran li ser Kobanê bû. Yanî bi derfetên kêm tevî êrişan tevî dorpêça girankirî lê me wekû ekîba Rojava TV li Kobanê me biryar dabû ku temen çi be jî bira bibe tevî êrişan tevî dorpêçê Tevî me astengî dikişandin ku enternet jî qut bû li Kobanê demeke dûv û dirêj di dorpêçê de lê me yanî got got jî ku temen çi dibe bira bibe em ê dengê gelê xwe bin û berxwedana ku gelê bajarê Kobanê ku dike em ê ji rayê giştî re parve bikin. Bi rastî roleke yanî Roleke pir mezin ya ragihandinê heye ku çawa ku gelê ku ber xwe dide ku ragihandin wa gelî bi raya giştî re berxwedana wan, dengê wan, rengê wan ku ji civak ji raya giştî re parve bike. Bi rastî em wekû ekîba Rojava TV li Kobanê ne tenê di êrîşan de lê belê Çanda gelê Kobanê gelek caran yanî bernameya Ax û Welat em derbasî nava gunda dibûn. Çîrokên çîrok û çanda gelê Kobanê yanî ew dîmenên xweşik me hewl da dîmenên xweşik çanda vê derê çanda vê herêmê deşta Sirûcê ku em ji raya giştî re derxin. Her wiha gelek caran Kobanê yanî beriya vê dorpêçê jî gelek êrîşan re derbas bû çi hewayî û çi gefên ku yanî me hewl da ku em êrîşên ser Kobanî de tên jî tevî derfetên kêm ku em raya giştî re parve bikin. Bi rastî em bibêjin. Belê. Belê xuya ye pirsgirêk di şebekê de çêbû. Dema şevanên hêja me mijara xwe mêvanê xwe din re berdewam bikin. Belê medya bi giştî em dikarin bêjin bi çi çima bi taybet di 19 tîrmehê de Rojava TV hata avakirin. Em bêjin Rojava TV çawa karîbû dengê heqîqetê û dengê civakê ragihîne ji raya giştî re. Belê Zozan, bêguman ne tenê hilbijartina rojekê bû ya rast rojekî dîrokî bû. Şoreşeke hatiye lidarxistin piştî çend sala yek ji berhemê wêna divê bi rengekî dîrokî derkeve. Ê şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jin bû. Di heman demê de şoreşa gelan bû. Ê li herêmê netewa demokratîk projeya wêna pêş diket her dişû. dihate rûnişkandin ê ew tişt çawa tê jiyan kirin divê rastiya wê derkeve. Ê bêguman êrîş hebûn ji aliyê cuda cuda provokasyon dikirin rastiya heyî rast dernedixistin tiştekî cuda diteyisandin televîzyonê diteyisandin xelkê ji bo wêna acil pêwîst bû televîzyonekî temsîla vî gelî bike rastiya heyî çi ye wêna derxîne. Ji bo wêna 19 tîrmehê de wekî rojekî taybet hate hilbijartin. Rastiya wê şoreşê çi ye divê em derxînin. Ev şoreş pêwîstiya wê bi naskirinekê ye, bi logoyekî wêna ye. Divê Rojava TV temsîla wê bike û rastî jî ev tişt kir. Her çend kêmanî wê hebû wekî gava di me anî ser ziman kir. Gelek şer û tiştê ku çêbûn me dît nûçegihanê me şev û roj di nava kar de bûn, çeperên herî pêş de bûn, cihê herî zehmet de bûn. Ji xeynî vêna şoreşa jinê bû. Rolê jin ne tenê di nûçeya de di bernameya de derxistin na. Em rastiyekê derdixin, rastiya vê şoreşê em derdixin. Rastiya vê şoreşê çi ye em dibînin li kolanayê pêşengtiya hemû çalakiya dike jin e. Tekoşînekî mezin tê kirin pêşengtiya wî kî dike? Dîsa jin e. Ê ji bo derxistina vî tiştî Rojava TV her tim 24 saet li wê derê bû. Ê ev rastî pir dihate berovajî kirin. Li aliyên cuda pir dihate berovajî kirin. Rastiya berhema şoreşa 19 Tîrmehê bi riya televîzyona Rojava TV ku 19 Tîrmehê 2017 hate avakirin, ew berhem, ew tişta heyî hate derxistin. Ji ber ku berhemekî rastî bihêz bû û rastî pêwîstiya wê na bi naskirinekî cîhanî hebû. Divê her kes berê xwe daba vî tiştî bidîta. Zora her kesî diçû. Digotin ya evqa şoreşek li vê derê tê kirin, evqa tişt derdikeve, evqa tişt heye. Divê bê xuyakirin. Me got tamam divê rastiya wê na bê derxistin. Rastiya wê bi rêya televîzyonekê, damezrandina televîzyonekê. Ev televîzyon jî me got divê di rojeke wisa de be ji ber ku em ê wekî berhema wê na û em ê rastiya wê na derxînin. Şoreşa Nozê Tîrmeyê ser esasê me got netewa demokratîk hat avakirin, ser vî esasî dest pê kir. Ê me jî me weşana xwe wisa kir. Mînak di hundirê qenala me de te hemû ziman tê de dîtin. Pêkve jiyana gelan me behs kir di nav weşana me de hemû reng hebûn. Suryanî hebû, erebî hebû, kurdî hebû, xeynî ol û baweriyê cuda cuda. Heta beravê Sûriyê bernameyê me hebûn, li aliyê sahil hebûn, li gelek ciha hebûn. Herêma Firatê hebûn, heta gelek ji bernameyê me li wê derê hebûn. Di demên berê de jî li aliyê Şehba bû, li aliyê Reqa bû, li wê derê jî hebûn lê Rast e, mixabin vê dawiyê bêguman ji bo dîsa em ofîsên xwe li seranserî Sûriyê vekin hewldanek heye bêguman. Ê ew netewana hemî xwe televîzyona me dîtin. Ji ber destpêkê jî manî ser ziman ji bo ez dubare nekim. Ew netewên ku em behs dikin hemî di nava ekranên Rojava TV de hebûn. Mînak bernameyê me ê Suryanî hebûn. Bernameyê me Kurdî Erebî hîna jî hene. Mînak Kurdek lê meyze dike xwe dibîne. Kurd e yanî çanda xwe dibîne her tiştê xwe. Erebek jî mînak Erebên Firatê em bibêjin herêma Reqa û Tebqa wan dera çandekî wayî pir taybet heye. Mînak Erebên Şamê û Reqayê hîç ne wek hev dûne. Ama te Rojava TV meyze dikir tenê fam bikire Erebên Reqa çawa jiyan dikin. Jiyanekî çawa yê xwezayî ye, çawa yê çanda wê çawa ye. Danasîna hemû netewa tê de hebû. Mînak yekê Şamê li bernameyekî meyze bikira wê fam bikira jiyana Reqa çawa ye yan ya Tebqa çawa ye yan ya cihê cuda çawa ye. Kurdê me yê Bakur televîzyonê meyze bikin wê bibînin rewşa Rojava çawa ye. Kurdê wê çawa ne. Xeynî wê em pir dûr neçin jiyana Qamişlo û Dêrikê ne wekî hevdû ye. Jiyana Qamişlo em bêjin Kobanê ne wek hevdû ye yanî pir cuda ye. Ev dewletekî jî ne wek hevdû ye. Ev nesta parêzgehê de ne ne wek hevdû. Di nava Qamişlo de bîle du alî hene. Dewlemendiya Kurdbûnê ya vaya. Ê ew jî me pêwîst bû derxista û di nava ekranê me de heya tu bêje astekê mezin jî derketin. Ev dewlemendî pêwîst dikir mînak ji ber civaka me jî pir derketin çûn û hatinek wê jî nebû. Sînordarkirî bû. Mînak çûn û hatin belkî ser asta Rojava hebû ew jî pir kêm. Ê vir Efrîn nas nedikir em bibêjin. Efrînî dema koçber bûn û hatin herêma Cizîrê jiyan pir ji bo we zehmet bû. Heya niha bîle vegeriyan Efrînê jî jiyan pir zehmet bû ji ber ku çand ji hevdû cuda ye. Tu çiqa bixwazî Kurd in eynî zimanê jî heta ziman de jî. Min ê behsa vê nakir baş. Ziman de ji dema ku em bêjin malbatê me û xelkê me yê Efrînê koçber bûn hatin vê derê rastî me zehmetiye gelekî mezin di aliyê ziman de dît. Qet me ji wa fêm nedikir. Wekî nûçegihan jî dema dadiketin kolana nerîna Efrîniya digirtin dayika digot tu çi dibêje tu çi dibêje yan jî dayik bersivekê li gorî xwe dida ji ber ku ziman cudahiya wê na heye ê ev dewlemendî gelekî heye. Seranserî Rojava û ca herêmên Ereba heman tişt û herêmên Sûriyê jî Sûriyê bi xwe em bibêjin bi giştî Sûriyê jî dewlemendiyek xwe heye dewlemendiyek xwe pir mezin heye Erebiya wê na ji hev cuda ye Suryanê wê ew ê wê na heye ê ez bawer im her kesî xwe di televîzyonê me de dîtin yanî û me jî bi wekî berhema Şoreşa Rojavayê Kurdistanê me got ev jî yek ji berhemê wê bûn hat avakirin û ew temsîliyet hemî di nava xwe de da jiyan kirin. Belê. Cîhan te jî yek ji xelkê me yê Efrîna rengîn e û hatine vê derê. Wexta ku tu derbasî nava kolanê dibû te xelk li wê derê didîtin we çawa ji hev fêm dikir. Destpêkê em behsa vêna bikin aliyê ziman. Xelk jî ji bo Rojava TV bi çi çavî meselen Rojava TV dinerîn? Çawa em bêjin bi wer tev digeriyan ku meselen liqaa bidin we yan ji we re biaxivin. Ji ber ev pirsgirêka han gelkî di nava civakê çêdibe û ev nûçegihan jî vê zehmetiyê dikişîne ger xelk li ji te re biştexilin ya na. Em hinkî behsa tecrûbeya xwe bikin di nava civakê de. Belê Zozan yanî destpêka ku em hatine vir di heyva yekem de yanî gelek ez li mal jî nemam yanî belkî 15 roja ez mam ez daketim karê xwe. Bi rastî min malbata xwe jî hêşt ez daketim karê xwe berdewam kir. Yanî te tiştek got di alî ziman de. Bi rastî wextê ez derbasî nav gel dibûm, nav xelkê vê vi derê jî dibûm. Gelek caran min ji wan yanî pirs pirs dipirsî ji min fêm nedikirin. Min bi zimanê Kurdî jî meselen ez diaxifîm ji min re digotin em bi zimanê resen jî nizam min got çawa hûn dixwazin biaxifin li ser ragihandinê bila wilo bê. Bi rastî Zozan em di nav civakekê de mezin bûne. Civakek ku ser îdeolojiyekê mezin bû, li ser projakê mezin bû, xwe birêxistin kir, xwe perwerde kir. Ew proje jî projeya Netewa Demokratîk e. Bi rastî ji destpêka şoreşa Rojava heya roja îroj ew proje ku Rêber Abdullah Ocalan pêşkêş kirî ji civakê re, civaka me yî xelkê me yî Rojava bi giştî xwe li ser wê projeyê, xwe li ser wê îdeolojiyê him mezin kir, him xwe birêxistin kir, him xwe perwerde kir jî. Ji ber wê dema îro em derbasî nav gel dibin, em roportacên wan bigirin yan nêrînên wan parve bikin yan tiştekî ji raya giştî re ragihînin. Bi rastî her tim em dibêjin jî û em ê her bibêjin em di nav civakekî de ku layîq e tu ji bo wê fedakariyeke pir mezin bidî meşandin. Heya roja îro ewqas sal kar û xebatê ragihandinê me dayî meşandin em pir kêm dibînin. Di hin ciya de em dibêjin em pir kêm man di alî civakê de. Gelek caran em dibêjin gelek pirsgirêkên civakê heya niha me hîn dernexistiye. Gerek em hîn bêhtir di nav wana de kar bikin, dengê wan hîn bêhtir derbixin. Bi rastî tu bixwazî nexwazî civak yanî gelek ji wana rexnê wan jî hene. Meselen mînak di alî xizmetguzerî de piranî yanî em dibêjin nav civakê de yê zêdetir meselen tê xwestin Tu ji bo gelê xwe xizmet bikî di milê xizmetguzerî de ye. Mesela pêwîstiyê civakê çi ye, av e, kehrebe ye, wek van. Yanî gelek gazinên xelkê di vî alî de hene. Em van tişta radigihînin ji xwe em gelek roportaja roportaja jî digirin di nav civakê de. Di vî alî de gelek rapora jî em çêdikin. Ji xwe gazinên xelkê jî di vê dema dawî de jî hebûn. Bi taybet di alî avê de, di alî kehrebê de jî em bibêjin bihabûnek jî çêbû. Em bixwazin nexwazin heya astekê bihabûnek jî hat kirin. Em çiqas bêjin meselen dolar radibê dadikeve lê ema ew temenên tişta di nav bazaran de û sûka de ew dimîne. Ji ber wê yekê yanî rexnê xelkê her tim ev e. Bi rastî rexnê xelkê li ser ragihandinê bi taybet em gelekî kêm dibînin. Ji ber îro wextê em derbasî wir dibin em êşa wan derdixin yanî em dibînin rexnê wan li ser ragihandinê pir kêm e. Yanî em dibînin di hin ciya de xelk ew tê ba me dibêjin em dixwazin biştaxilin. Taybet Rojava TV. Taybet Rojava TV. Ez dixwazim tiştekî bêjim. Beriya vê çalakiyek çêbû. Ew jî ji bo mazotê bû. Bi rastî wextê em gihan wê dekê me dît sê zilam mezin bû bi emir va. Ew bi xwe hatin pêşiya me gotin kemîra xwe pêxin em dixwazin biştexilin. Yanî belkî di demekê de me zehmetî di vî alî de dikişand lê ana di vê demê de ew bi xwe tên û dipirsin jî dibêjin Rojava TV. Yanî bi rastî carekê jî çalakiyek hîn dest pê nekiribû. Hevserokek komînekê bû li Enteriyê ye ew jî. Got ev çalakî dest pê nake heya Rojava TV hazir bibe. Bi rastî yanî cihê moralê ye, cihê kêfxweşiyê ye. Îro em dengê vê civakê derdixin, civak li bendê me dimîne heya em li wê dekê hazir bin wê çalakiyê ji wana re ragihînin. Bi rastî ew ji bo me yanî tiştek pir birûmet e, tiştek pir pîroz e. Helbet ji ber ku Rojava TV rastiya her tiştî derdixîne, ji ber wê milet jî bi wî çavî dinere ku pêwîst e Rojava TV li wê derê be heta ku ew rastiya han derkeve pêş. Belê nêvîn em ji te jî di em vê pirsa han bikin gelo xelkên Kobanê nerînên wan çi ye derbarê Rojava TV de? Çawa hûn tev digerin di navbera wan de ew çi dibêjin ji bo vê yekê? Belê Zozan ez niha bûyerekê ji te û ji temaşevana re parve bikim. Bi rastî ez ji gundê xwe de dest pê bikim. Dema ku ez diçim gund yanî ez dinêrim yanî pir zehmet e ku dayikek kesek bi emir mezin ber televîzyoneke yanî siyasî bê û ber rûnê û guhdar bike. Lê dema ku ew dibêjin Rojava TV, bi rastî ez derbasî kîjan malê dibim ez dinêrim yanî ser televîzyona me û Rojava TV temaşe dikin. Dibêjin ino çîrokên dayikan in, çîrokên reng bi reng in, çîrokê ji xwe niha mîvana te jî behs kir ku her kesê ku Rojava TV temaşe dike xwe di Rojava TV de dibîne. Çi pêkhate bin, Kurd bin, Ereb bin, Suryan bin, Zarok bin, dayik bin, kalemêr bin yanî xwe di Rojava TV de dibînin. Ji ber ku Rojava TV yanî dengê gel e, rengê gel e, mijarên cûr be cûr ne tenê di milê siyasî de aktuelan pêşkêş dike lê belê bernameyên çandî, civakî, êşa gel ji bo wê gel hez dike yanî bi Heyecanekî dixwaze Rojava TV temaşe bike. Yanî ez ji dema derbasî gund dibim ez dinêrim her kes dibêje Rojava TV. Yanî ez çiqas şanaz dibim, çiqas yanî cihê moralê ye ku dema dibêjin Rojava TV dengê me ye, rengê me ye. Herî dawî em derbasî nava kolanên bajarê Kobanê bûn, bi rastî me dixwest nêrînên wan ji bo avakirina damezrandina Rojava TV yanî bigirin. Bi rastî wek hevala me Cîhan jî got yanî her kes dixwaze ku ino Rojava TV re deng bike. Bi rastî me me got yanî rexneyên wan ser televîzyona wan me em dixwazin yanî rexne rexne yanî cihê pêşketinê ye. Rexneyên wan ser televîzyona me digot digotin tune me digot çawa tune digotin tune yanî ji ber ku Rojava TV dengê me ye. Em dinêrin jî bernameyên wan yên ku li kolanan digerin ku rexneyên gel cihê eleqedar re bi rayê giştî re parve bikin. Yanî bi rastî ev nîrîna gel cihê şanazî û cihê serbilindiyê jî ku Rojava TV bi rastî dengê gel e, çand, çand, çîrok, çîroka vî gelî, çanda vî gelî ku pêşkêş dike. Yanî her kes dema ku Rojava TV dinêre xwe tê de dîbinê, çanda xwe tê de dîbinê, gelê xwe tê de dîbinê. Ramanên xwe tê de dibînê. Ramanên xwe biriya bernameyên Rojava TV, raporên Rojava TV, mijarên ku Rojava TV ji gel re pêşkêş dike gel xwe di nav de dibînê. Her wiha ku kesê ku bixwaze mînak em bibêjin çandeke dîtir yan çandeke civakeke dîtir yan pêkhateyên dîtir nas bike biriya bernameyên Rojava TV bi rastî wa gelî nas dike. Belê, nerîna te jî derbarê vê yekê de bixwazin, gelo kanala Rojava TV karîbû bi çi rengî rola jinan di nava civakê de pêş bixe? Bêguman di her her milî de em bibêjin yanî em em nabêjin em 100% in, belkî gelek kêmaniyên me her milî de hebin. Lê em e demên pêş de hewl bidin ku em bibin bêhtir hîn bibin dengê gel û bêhtir xwe her jinê gînin yan her civakê gînin yan jî her kesên ku xwedî ked û ku di nava vê şoreşê de şoreşeke din ava kirin di nava mala xwe de û ku xwedî li çanda xwe derketin. Bi riya bernameyên cûr bi cûr em nabêjin tenê bernameyên ku yê jin tenê yên jin, bernameyên cûr bi cûr jî Rojava TV bû dengê jinê jî. Çawa ku şoreşek rabû bi pêşengtiya jin Rojava TV jî heta astekê karîbû xwe bigihîne her jineke ku di nava gunda de ku jinên di saziya de kar dikin, jinên di asta rêveberiyê de, jinên xwedî ked, jinên ku her wiha em bibêjin jinên ku çîrokên wan e balkêş ku Rojava TV kanibû xwe bigihîne wa jinan û bibe dengê jinan jî, çîrokê jinan jî ji raya giştî re parve bike biriya bernameyên xwe û biriya rapor û dosyeyên xwe yê cur bi cur. Belê. Belê medya em dikarin bêjin çapemenî û rojnamevanî û em bêjin kenalên ku li herêmê tên çawa dikarin pêşî li nefretê bigirin û ev tevlîheviya ku bi taybet di vê dema dawî de ku çêbû çawa kenalên me bi taybet jî kenala Rojava TV karîbû pêşiya vê nefreta han bigire? Belê Zozan me destpêkê jî gotibû şerên taybet gelek hene. Yanî tu dikevî nav civakê de bi taybet ser torên medyayî, ser telefona şerekî taybet pir zêde heye. Li ser ragihandina azad bi giştî êrîşek heye û li ser civaka me jî êrîş hene. Ana ji bo ku tu rastiya wê civakê derxîne divê heqîqetekî mutleq hebe. Ragihandin jî pîvana wê esasî heqîqet e, rastî ye. Wê pîvan heger ji xwe re kir esas, kire bingeh, dikare heya dawiyê rast bimeşe. Rastiya civakê derxîne, ne hewciye nefret û kînê te derxîne. Nefret û kîn kengî tê dema cihekî pir serkeftî hebe, cihê binkeftî her tim aliyê nefretê, aliyê kînê, aliyê qehrandinê, serkeftinek li vir heye, destkeftiyek li vir heye, berê xwe bidê wê naderxîne pêş. Û ya rast li vir tê jiyankirin tevî hemû şera, tevî her tiştî jî serkeftinekî pir mezin di Rojavayê Kurdistanê de hate jiyankirin. Hema mînaka herî biçûk rûniştina me her siya niha. Avabûna Rojava TV. Ev hemî aliyê wê serkeftî ne. Tu va aliya binere, va aliya derxîne pêş, kîn û nefret li holê namîne. Dayikek wê çima kînek di hundirê wê de hebe? Ya de bavek çima, ya de ciwanek civakê de çima ew kîn û nefret wê hebe? Dema tu wê heqîqetê derxîne, tu wê rastiyê derxîne, ne kîn li holê dimîne, ne nefret dimîne. Ya din jî tu tu min yanî ez televîzyonê temaşe bikim, ez xwe bibînim, rastiya xwe bibînim, bêguman kîn û nefretek çênabe. Ana me gelek cara dî, gelek kenalên dijber hebûn, xwestin rastiya Rojava berovajî bikin, di encamê de nakokî di nava civakê de derxînin û bibe provokasyon ava bibe di nav civakê de û ev tişt hate kirin. Ema dema ku li kêleka wê jî ragihandina azad rolê xwe yê esasî lîst, got temam ev kêmanî hene. Mînak tişta xweş çi bû di vê şoreşê de? Rêveberiya xwe ser çi kêmanî bikira û dikir jî piştî yê derdiket pêşiya gel rexnedayîna xwe dida. Me ev tişt kêmaniyek bû me kir heya niha gerek me çareser bikira. Ê rêveberiya xwe ser kî bû? Ji vî gelî pêk dihat. Ev gel bû yanî bi xwe bi xwe xwe bi rê ve dibir, bi xwe bi xwe kêmanî dikir, piştre bi xwe rexnedayîna xwe dida û hemî bi hevdû re radibû. Ji bo wêne ewqa provokasyonê ku hatin çêkirin, ew şerê taybetî ku hat çêkirin, ew kîn û nefreta ku dihate kirin hemî vala vala derdiket. Hemî hemî vala vala çû. Mînak di nava ragihandina me de ez bibêjim hema mînaka Rojava TV. Xweşiyek xwe yî çawa heye? Tu her tiştê wê bi hevdû re fêr dibî. Ji bo me hemiya wisa bû. Tu destpêkê tê dehtilî de fêr dibî. Kî ji me ragihandin xwendibû? Hemî di nava şer û pevçûn de û me berê xwe dayî. Kesekî ji me nexwendibû wala. Hinek ji me tenê astê xwe yî kurdî hebûn. Ema çî me hebû? Hezkirinek me hebû, hêzek me hebû. Ê ew hezkirin me ji kur girtibû? Me ji bingeha civaka xwe girtibû. Bi wê hezkirinê, bi wê welatparêziyê me dest pê kir û bi hestên paqij me dest pê kir. Ji bo wê ew hestên kîn û nefret di me de nebû heya ku em derxînin holê. Ê me bi wa hesta dest pê kir, bi dehtiriyekî me dest pê kir, bi kamîreyekî çawa tê şixulandin, sê çar kes dihatin xwe fêr dikirin. Piştî yene digot heval dora min e ez ê deneme bikim. Me wisa dest pê kir yanî me ji tunebûnekê dest pê kir ji bo wê na mînak ana kamîreyek me tiştek jê tê her kes dibêje heyf e çawa jê hatî divê em çareser bikin. Li ber dikeve pîlekî kamîreyê yan de kertek tiştekî dibîne em hemî pê dêşin. Em nabêjin heval Zozan te kiriye şaştiya te. Me kiriye yanî ya me ye me hemiya kiriye. Yanî ez wê nefretê li hemberî Zozan nagirim Zozan te çima ew kert ew kiriye. Em hemî li ber dikevin. İşte ji ber çi min got bi hestekî paqij me dest pê kirî. Bi hestekî pir pir cuda rastî. Û bi moralekî xurt. Bêguman. Ew a herî esasî. Yanî tişta ku her tim me ser linga dihişt moral bû. Ji ber ku pir cara jî em dişikestin. Mînak em diçûn em ê nerîna bigirin, em ê bernameyekî çêbikin, em diçûn roke germ e nizam çi ye. Mêvan ji te re naaxivin yan hinek kes ji te re naaxivin. Tu vala vala vedigerî, tu li ber xwe dikevî. Ema piştî na me digot na tişt nabe em ê hewl bidin. Me moral dida hevdu û îro roj em di kolana re derbas dibin dibêjin Rojava TV'ye logo me re dibînin. Rojava TV'ye kam baxivin, kam ew bikin. Him de rexneyên çêker hene. Mînak di sosyal medya de pir rexne hene bêguman, pir rexne tên. Ser bingeha war rexneya em ji nû ve xwe çê dikin yan de hinek kesê bi temen hene me dibînin dibêjin bernameyê we xweş lê ev bernama we nîv saet e welleh kin e gerek hûn bikin 45 deqe yan jî ev bername saeteke ew jî nirxandinan dike. Ew jî saeteke pir dirêj e nizam bêguman ew jî nirxandinê xwe dikin. Yanî em bi rexneyên civakê em bûn ev yanî em bûn niha. Tevî kêmanî û kurtasiyê xwe jî ez bawer im di astekî pir mezin de me rolekî baş lîst û hestên hezkirin û moralê me dan bînerên xwe. Belê. Cîhan rastî em bêjin rojnamevanên ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûne piştî em bêjin kar û xebat kirine ji dema ku ragihandin an jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kirê û heta kêliya me anha jî gelek rojnamevan rastî êrîşan hatin. Belkî hûn jî di nava vê atmosfera han de we jiyan kiribe êrîş li pêşiya çavê me çêbûye hemika weke rojnamevan. Em dibêjin çima bi taybet ev dewletên han yek ji wan dewleta Tirk e helbet a din jî em bêjin hikûmeta demkî ya Sûriyeyê çima em bêjin yekser êrîşên xwe li dijî rojnamevanan pêk tîne. Belê Zozan ji xwe armanca yekem mirov dikarê bêje dema ragihandin û taybet ragihandina me yê li herêmên Rojava dema ku li ser îdeolojiyekê bingeha xwe ava kiriye û soza xwe heya dawî jî pêk aniye soza wan ew e ku rastiyê derxin pêş. Elbet dagirkerî û ne tenê dagirkerî, ne tenê dewleta Tirk, hemû em bêjin ev sîstemên desthilatdar armanca wan vê rastiyê tune bikin. Çi dikin? Rojnamevanan hedef digirin. Mesela kesên ku vê rastiya wan dişopîne, derdixîne, radikîne, ji raya giştî re jî radikîne, wan kesa hedef digire û taybet rojnamevana. Ji ber îro metirsiyek wana ji rojnamevanan heye. Îro ev rojnamevan rastiya wan derdixe holê. Hovêtiya wan li hember xelkê, li hember sivîlan derdixe holê. Îro çawa dagirkeriyek derbasî vê axê bibe, çênabe ew ragihandin vê rastiya wan bişopîne. Ji ber wê yekê wan rojnamevana hedef digire. Me dît di nav şoreşê de gelek rojnamevanên me jî hatin hedefgirtin. Li bendava Tişrînê şixwa sê heval me jî şehîd ketin li wê derê. Yanî me dît çek ranekiribûn, kemîra xwe rakiribûn, pênûs lênûsa xwe rakiribûn. Ew metirsiyek wan ji vê yekê heye. Ji ber wê yekê îro ew rojnamevan li bendava Tişrînê hatin hedefgirtin. Me dît ew êrîşa hovîtî li ser xelkê yê dihat kirin, gelek gelek şehîdên me yê sivîl jî hatin hedefgirtin, gelek şehîd jî çêbûn. Ew kesên ku derbasî wê bendavê dibûn sivîl bûn, çûbûn piştgiriya zarokên xwe bikin, piştgiriya parastina wan zarokên xwe bikin. Ew zarok dûr de mabûn, ew şervan lehengtiyek, qehremantiyek li wê derê didan meşandin. Dayik û bavê wan derbasî wir bûn da ku piştgirtiya zarokê xwe bikin. Ew rojnamevan jî li wê derê wê rastiyê dişopandin bi rastî. Ew rastî derdixistin holê. Me dît çawa dagirkeriya Tirkiyê bi hovîtiya xwe hevalên me şehîd xistin. Ji xwe hevalek jî di nav wana de bû, hevalê me li Şehba bû jî Egîd Roj. Bi rastî ez bi rêzdarî carek din wî bîr tînim, bejna xwe jî li ber wî ditewînim. Yanî îro wek Egîd Roj, Şehîd Kazim, Şehîd Jiyan jî bi rastî îro ji me re yanî mînakek pir mezin in. Em karibin riya wan bişopînin. Em ti carî kemîra wan, pênûs û lênûsê wan jî li erdê nehêlin. Ji ber wê yekê em dibêjin tu carî bila dagirkerî yan jî ev sîstemên desthilatdariyên dixwazin dengê û rastiya gelê ku bi salan e hatibû binpêkirin dixwazin dengê wî carekî din binpê bikin bila vê yekê baş bizanibin tu carî dengê vê gelî wê neyê vemirandin ji ber îro roj em me sozek rakiriye ser milê xwe em dengê vî gelî bin. Ji ber wê yekê ger çiqas şehîd çiqas rojnamevana ji me jî hedef bigire ew rojnamevan bi dawî nabin. Dikarim vê bêjim. Belê. Medya weke endama Rêveberiya Rojava TV em dixwazin hin tişta ji me re bêjin, tesrîvat bikin. Em bêjin weşana me nû a Rojava TV nêzîk bûye dest pê bike. Amadekariyên weşana nû çi heye? Belê ji bo weşana nû gelek hazirtî hene. Di serî de ez vê bibêjim. Em dixwazin ne serê tenê li ser asta Rojavayê Kurdistanê weşana xwe bikin. Zaten di esasa xwe de avakirina Rojava TV li ser esasê temsîla hemû gelên Sûriyê bû. Ji bo ku em li aliyên Sûriyê em bêjin aliyê beravê hemû seranserî Sûriyê em ofîsê xwe yê nû vekin em hewlekê didin. Niha li peravê û li Swêda nûçekanê me bi xwe heye lê li deverê din plan hene ji bo ofîsin vekin? Bêguman Zozan niha li wir jî lewaztiyek heye. Ji ber çi ew resmiyetek nîne. Hikûmeta Sûrî wê resmiyetê nade û niha pêvajoya entegrasyonê dewam dike. Bêguman em wekî ragihandin jî di nav de ne. Pêvajo ber bi çi ve diçe, çawa diçe ew wê bandorekê bêguman ser me jî bike. Armanc ew e em seranserî Sûriyê dîsa wekî berê û hîn bihêztir em giştî Sûriyê em kar û xebat bikin, bernameyan çêbikin her derî wek dibêje her kes êdî xwe televîzyonê me de bibîne ew heye di heman demê de di çarçoveya manifestoya Rêbertî de ya civaka demokratîk de em dixwazin weşana xwe nû ser vê felsefeyê hîn bihtir pêş bixîne û di wê çerçeveyê de amadekariyên bernameyê nû hene û hinek bernameyên nû li televîzyona me zêde bibin. Bêguman hinek bernameyên gelek xweş in û ez bawer im. Di hinekî behsa wan bernama bike di çarçoveya çi de ye? Yanî hemî jî em bêjin çarçoveya komîn de ye, çarçoveya pêwîstiya civakê bi çi heye em dixwazin wê naderxînin. Mînak Civaka me niha her derê komîn hene. Ama rastiya komîna çi ye? Komîn divê çawa be? Komîn ku Serok Apo behs dike û ya ku tê jiyan kirin eynî tişt e gelo. Ya tê jiyan kirin ne ew be sedem çi ye? Divê çawa bê jiyan kirin? Mînakek ava ye jî û gelek bernameyên me wisa. Yanî em em naçin bernameyên ku dûr in û nizanim çi ye em çê nakin. Na em bernameyên ku kî kî lê meyze bike xwe tê de bibîne, rastiya xwe tê de bibîne. Em amadekariyê wisa dikin. Belê. Peyama te dawî jî nas bikin Medya. Belê Zozan. Di serî de ez dixwazim heval Kemal bi bîr bînim, Şehîd Kemal. Yek ji hevalên ku rolekî mezin di Rojava TV de lîst. Rastî gelek hevalê me yê vê derê perwerdeya wî dîtin. Wî bi yek yek bi hevala re mijûl bû. Gelek heval ji bin dest wî ne derketin û îro rojnamevantiyekê pir bihêz dikin. Yanî hemû şehîdê ragihandina azad bi bîr tînim. Gelek hevalên ku min nas dikirin û em bi hevdû re bûn di kar û xebatê ragihandinê de şehîd ketin. Hemiya bi bîr tînin û carek din em soza xwe bi wan re nû dikin ku her dem û li her derê em ê dengê heqîqetê bin. Heya niha çawa em dengê rastiyê bûn, dengê heqîqetê bûn ji niha û şûn de em ê dengê rastiyê û dengê heqîqetê bin. Belê, Cîhan em peyama te jî nas bikin derbarê vê boneyê de. Belê Zozan, carek din em dibên ji hemî şehîdên çapemeniya azad re bila canê bila jiyana giyana wan sax be. Em carek din wan bîr tînin û em dibêjin şehîd namirin. Peyama me ew e ku bi rastî ez dixwazim tiştekî dawî jî bêjim. Di nav kanala Rojava de bi taybet cihê saziya yekem ku min tê de kar kir, bi rastî ez tê de fêrî tiştekî bûm ku di vir de em bi hevdû re kar dikin, ne li gel hevdû kar dikin. Yanî em bêjin ne li cem hev kar dikin, em bi hev re kar dikin. Bi rastî yanî karek pir mezin, karek pir xweş tê meşandin di kanala Rojava TV de ye. Û carek din em soza xwe jî dubare dikin, em ê her tim jî dubare bikin. Em li ser riya rast bin, riya şehîda bin. Şehîdên ku ji bo armancekê canê xwe feda kirin, em ê jî li ser vê riyê bin û her tim em ê bibin dengê gel û ji bo em berxwedaniya vî gelî, berxwedaniya gelê Rojava em di dîrokê de, di nav rûpelên dîrokê de binivîsin, him bi kemîra xwe, him bi pênûs û lênûsa xwe. Belê. Nêvîn em peyama te jî nas bikin derbarê salvegera damezrandina nehemîn a Rojava TV tu çi dibêje? Bêguman em bi saya xwîna pakrewanan û fedayîbûna wan em gihiştin van rojan û gihiştin van serkeftinan. Ez nehemîn damezrandina Rojava TV li hemû şehîdên çapemeniya azad pîroz dikim û li hevalên xwe û her kadroyên ku di televîzyona Rojava TV de kar dikin, li hemû hevalên xwe yî pêş kemîrê û pişt kemîrê. pîroz dikim û keda wan spas dikim û bi hêviya ku di weşana pêş me de ku em bibin deng û rengê gelê xwe. Gelek spas ji bo te nûçeghana me Nêvîn Îbrahîm, nûçeghana me ji bajarê Kobanê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Gelek spas. Her wiha nûçeghana me Rojava TV li bajarê Qamişlo Cîhan Roj, gelek spas ji bo beşdarbûna te jî hatina te. Gelek spas. Endama Rêveberiya Rojava TV jî Medya Hewar, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Gelek spas ji bo te jî Sozan. Belê temaşevanên hêja bi vî awayê em giyan dawiya xeleka xwe, hefteya bê jî mê carek din li pêşberî we bin. Bi xatirê we.